Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû dem dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Em ji kitaba El Edebül Müfred a Îmamê Buxarî em ji wê dersê dikin. Babu et tefrîqetu beynel ehdathî. Deriyê ku meriv insanê ciwan nû nehêle zêde li ba hevdû bimînin. An Salim bin Abdullah Salimê kurê Abdullah hatiye riwayet kirin an ebî wî jî ji bavê xwe an kana Umeru yequlu li benîhî. Wê Hezretê Umer Xwedê radîbûna xwe lê ke ji zarokê xwe re wiha digot. İza asbahtum wexta li we bû sibe fetebeddedu ji hevdû bela bibin. Yani her yekî hen ji xwe re karekî bikin, îşekî bikin. Wela teştemi'u fi darin wahidetin. Di cîkî de li hevdû necivin. Fe ennî axafu aleykum en teqata'û. Ez ji we ditirsim ku hûn bi hev kevin û hûn ji hevdû yanî qut bibin û ji hevdû bixeydin. Ew yekûne beynekum şerrun ya tiştekî nexêr, tişkî şer di nav we de çêbe. Ez ji vê ditirsim. Yanî tirsim şer di nav we de çêbe hûn bi hev kevin. Ev ya yani insanê ê piçkî bi nav sala ve çûne hinkî tecrüba wa heye. Ê ixtiyar bin, hinkî bi nav sala ve çû bin, tecrüba wa heye. Zû bi zû bi hevdû nakevin. Wexta ku li cîkî bicivin jî, ji xwe re xeber din jî, ew jî bin zêde li ba hevdû bimînin jî, zû bi zû bi hevdû nakevin, lewra tecriba wan heye. Lê belê însanê ciwan bin, ê hê mesela însanê hê gênc bin, ciwan bin, evana bê tecrûbe ne û hissiyatê wan li ser eqlê wan hakimtir e. Zêdetir hakim e. Bi vê münasebetê wexta insanê ciwan zêde li ba hevdû bimînin henekê ne di cî de dikin û dibe sebebê ku ji hevdû şaş fêm dikin û dibe sebebê xeberdanê wan li zora hevdû diçe. Wî şeklî bi hev dikevin. Dibe sebebê ku ji hev dixeyidin, dibe sebebê ku şer dikin. Hasilî tiştê ne baş, tiştê ku meriv naxwaze di nav wa de çêdibe. Yanî tiştê ku dibe sebebê ku yanî nava wan tê birîn û pişta xwe din hev ji hev dixeyidin. Îdî vî şeklî Hezretî Umer di vê xisûsê de tecrûba wî hebûye, ji zarokê xwe re ev tewsiye kiriye. Dî ev jî yanî ew keke tecribeke rast e. İnsanê ciwan bin meriv zêde nehêle ku bi hev re teşrîkî mesayî bikin, zêde bi hev re bimînin. Meriv wan bi îşina meşgul bike. Ha bi xwendinê meşgul bike, ha bi îş û karne mesela dunyevî meşgul bike. Hasilî meriv zaroka, ciwana meriv zêde nehêle ku teşrîkî mesayî bikin, zêde bi hev re bimînin. Babu ma zukire fil mekrî wel xedî'etî. Di heqê mekr û xedî'ê de çi hatiye gotin? Yani di heqê tedî ku insan hîla li hevdû bike. Xedî'a hevdû bixapîne. Mekr jî insan hîla li hevdû bike. Ev di dînê me de tişkî çawa ye? An Ebi Hureyre ji Ebu Hureyre hatiye riwayet kirin qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem divê Resulullah wiha gotiye. El müminu Ğirrun kerîmun. Însanê musulman be, ê ku îmana wî kamil be, qenc be, însanê ewk be, yanî yani ne münafık be. Ekser însanê însanê musulman ek exlaqê wan qenc e, baş e. Ha dibe xir be, yanî tecrûba wan tine be. Dibe di hinek tişta de ji bêtecrûbeyî dibe ku hinek şaşiya bikin, hinek xetaa bikin. Weya xwe ji xefletê, weya xwe ji hinek tişt ne ku ne qestî. Dibe ku hinek tişt şaşiyê wan xetayê wa çêbin ama kerîm in. Yani insanê Müslüman be îmana wî hebe yani ne insanê münafık be ekser exlaqê wî qenc e. İnsanê baş e, comerd e, fedakar e, ew ke yani exlaqê baş tê de hene. Wel faciru insanê münafık bin, insanê xerab bin, kafir bin, yani euzu billah, yani insanê fasık bin, gunehkar bin, zêde yani gunhê wa hebin. Ev insanê wisa xebbun leîmun. Yani ekser yani xeb bin, yani daim dixwazin hevalê xwe bixapînin. Daim dixwazin kî mesela hevalê xwe oyîn û hîla bînne serî wî. Wî şeklê hanê to yanî bi qestî vî tiştê hanê dixwazin bikin ne ji bê tecrûbeyî bi qestî dixwazin wilo hîla li hevalê xwe çêkin wî bixapînin ew bikin wê exlaqê wa jî ne baş in. Yani tiştê ku muxalifê şerîeta Xwedê, tiştê heram, tiştê guneh, weke virra, weke kibrê, weke ewkê, wek zulmê, weke mesela va tiştê ne baş. Ekser di wan de heye. Ji ber vê wexta insanekî meriv binêre teqwaya salihe îmana wî heye insankî wilo ew keş Xwedê tirse carna qusûrê wî çê jî bin meriv zêde bi ser de neçe. Ji ber çunku ji nezaniyê ji bê tecrûbeyî ye meriv nesîheta dibe ku lê ke lê belê meriv lê bawer be. Meriv jê netirse. Meriv mesela kare amanetê xwe teslîmî bike. Meriv kare pişta xwe bidiyê. Lê belê insanê ku xerab bin wilo dîqata helal û heram û gunuh û tirsa Xwedê û filan û vana tiştê wiha dîqat nekin. Wilo hema çi bikeve ber wa bikin, insanê wisa meriv baweriya xwe bi wan neyne. Meriv pişta xwe nede wa. Meriv li wan ne emîn be. Divê meriv tedbîra xwe li hendava wan de li pêşber wan meriv tedbîra xwe bistîne. Û wî şeklê hanekê meriv yanî di heqê wa de bi dîqet be. Babu el mustabban şeytanani yetehaterani ve yetekadabani. İnsanê ku seba hevdû dikin. Seba hev dikin, heqareta li hev dikin, çêra bi hev dikin. Ev insanê wisa deheb şeytan in. Yani exlaqê şeytana yani di xwe de tînine cî. Û ew insanê wisa yetehateranî yani tiştê neweyî di heqê hevalê xwe de îdîa dikin. Tiştê neweyî, tiştê ne rast di heqê hevalê xwe de îdîa dikin. Yani îftîra li hevalê xwe xwe dikin. Yani virra dikin. Ve yetekâzebanî derewa li hevdû dikin, derewa dikin. Yî di vê xusûsê de ka yani çi heye di hedîsê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de En İyad bin Himar, İyadê kurê Himar hatiye rivayet kirinê qala qultu ya Resulallahi er-raculu yesubbuni Dibê min got ya Resulullah ya insan hene seba min dikin. Yani heqareta çêra bi min dikin. Qale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el mustabban şeytanan. Got deheb insanê ku li hevdû seba hevdû bikin û çêra bi hevdû bikin û heqareta li hevdû bikin vana deheb şeytan in. Yani exlaqê şeytana di xwe de tînne cî. Ya tehateranî tiştê neweyî di heqê hevdû de dibêjin. Tiştê ku di hevalê wî de tinê dibêje. Weye tekazebanî derwa dikin. Di heqê hevdû de derwa dikin. Mesela yek cekî re dibê ehmaq. Êdî jî re dibê ehmaq. Ê wexta wilo got, ê hevalê wî ne ehmaq e. Heve tiştekî ne rast heqê hevalê xwe de got. Ev derew li hevalê xwe xwe kir. Êdî ku hevalê wî dî jî jê re bê ehmaq, ha ew jî dibe weke wî. Yani çunku wî jî di heqê hevalê xwe de tişkî wilo wilo got. Êdî wexta yek terefek ji ê seba êdî bike û heqareta lê bike û çêrî bike, êdî jî cewab nede. Cewab nede ya efû ke ya li hêviya Xwedê bihêle heqê xwe. A ew ya ê ku seb dike, ê ku heqareta dike ew dibe şeytan. Yani exlaqê şeytana xwe de tîne cî. Evî dî nabe şeytan lewra yani wî însanî xwe nekir hevalê wî xwe nekire weke wî. Vî şeklê yani ama wexta her du taraf jî rabin ji hev re heqaret û çêra bikin her du taraf jî dibine weke hevdu her du jî yani exlaqê şeytana xwe te tîn cî ê ku şeytantiyê jî bike ji xwe cezayê wa li ba Xwedê melûm e. Babu sibabul muslimi fusuqun. Seba insanê Müslüman fasıqiye. An Abdullah, Abdullah hatî rivayet kirin, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ji Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rivayet kiriye, sibabul muslimi fusuqun. Resulullah gotiye, seba insanê Müslüman ku meriv heqareta çêra bi Müslümanekî bike, meriv pê dibe fasıq. Yani meriv ji wesfê adiltiyê dikeve. Meriv ji îtaata emrê Xwedê derdikeve. Meriv dibe ji însanê gunehkar. Yani ê ku te dî bi gunehê piçûk însan zû bi zû nabe fasiq. Ema demekî gunehê kebairekî însan bi gunehê kebair dibe fasiq. Ha mana wê ev yek ji gunehê kebair e ku meriv heqaret û çêra bi misilmana bike. Ha. Ve qitaluhu kufrun. Ku meriv rabe bi misilmanekî re ji bo ku misilman e meriv pê re şer bike û meriv pê re mesela pev here û şer bike yanî li kuştina wî bigere meriv bixwaze wî bikuje qesta kuştina wî nakê bike ev jî neûzû billah kufr e. Lewra demekî meriv bi wesfê wî yê îslamê neraziye meriv ji lewma pê re şer dike ji bo îslamê. Lê belê yanî te dî insan vê ser vê hedîsê ulemayê me gotine insan li ser tişne dunyevî wexta bi hev kevin ne ji bo ku hevalê wî musulman e pê re şer dike ser hinek tişne dunyevî bi hev insan bikeve te dî ew jî ji gunhê kebair e heram e ew ke ema ne ji ew ne ji mesela insan nakeve kufra ku ji dînê îslamê derdikeve. Êdî kufr jî bi du mana jî tê. Kufr bi mana gunehkarî jî tê û kufr bi mana ku insan ji dînê îslamê derdikeve. Ji miletê îslamê, ji dînê îslamê derdikeve, kufr bi wê manê jî tê. Êdî ev însanê ku rabe ji bo tiştekî dunyewî rabe li kuştina hevalê xwe, li kuştina birayê xwe yê musulman bigere, neûzûbillah, ew dê şubhet be gunehkar. Tişkî heram dike, gunehê kebair dike. Lê wexta ku ji bo ku hevalê wî musulman e, çima li pey îslamê diçe, hay ji dînê xwe dimîne, weke wî nabe tabiê van fikr û efkarê kufrê û dalaletê, ji bo ku riya îslamê dajo, ji bo wisa pê re dijminantiyê neyartiyê bike, a ev ya neûzûbillah insan dixe kufrê de. Yekî ku bi vî şeklî musulmanekî re dijminantiyê bike, neyartiyê bike, şer bike, bixwaze qesta kuştinayî bike, neûzûbillah ji dînê îslamê derdikeve, ji miletê îslamê dertê dibe kafir. Heyf hedîsên bêjin jî sahîh in. Tedî ne ku hedîsê ew kin yani hedîs Buxarî, Müslim rîwayet ke. Zaten kitêb xwe jî kitêba Îmamê Buxarî ye. An Ebî Zerrin ji Eba Zer hatiye rîwayet kirin, sahabekî Resulullahî zehf mezin e. Qale semi'tu Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem dibêm ji Resulullah bihîst yeqûlu wiha digot. La yermi raculun raculen bil fusuqî navêjine hevdû bi fasiqiyê. Bira musulmanek navêje musulmanekî bi fasiqiyê ji hevalê xwe re ji birayê xwe yê musulman re nebê fasiq, tu fasiqî, fasiqê, fasiq wilo nebêjin. Wela yermîhî bil kufrî û bira navê jî bira navê jî bi kufrê nebêt kafirî filan zû zû tekfîra hevdû nekin. İlla irteddet aleyhî yekî ku wilo bike ji hevalê xwe re bê fasiq ya ji hevalê xwe re bê kafir ji birayê xwe kî musulman re û ew birayê wî yê musulman newlo be İlla irteddet aleyhi in lem yekun sahibuhu kezalike. Eger hevalê wî birayê wî Müslüman ne kafir be ne fasık be ew wasfê küfr û fisqê ew heqaret û çêrê wî li wî divegerin neûzbillah. Ew dibe fasık ew dibe kafir. Ev ya jî tehdîdeke mezin e. Ji ber vê lazim em hay ji xwe hebin. Ema iş ku hebin zû bi zû ji insanê Müslüman re nebêjin kafir. Ji insanê Müslüman re nebê fasık. Neûzü billah çünkü viya tişkî zehf tehlîke ye. Wexta ku hevalê ku insanê ku meriv jê re dibê kafirî ku ne kafir be ew kufir li meriv divegere. Eger ne fasık be ew wesf li meriv divegere. Ji ber vê yani zû bi zû meriv tekfîr û tefsîqa insanê Müslüman neke. Meriv halê insana nizane, her halê wa meriv meriv nizane. Yekî ku ji xwe eşkere bê ez kafirim, ez xwe kafir e. Ya eşkere mêrik dibê ez kafirim. Kufra xwe naveşêre. Ti dawa İslamê û filan belkî tu jê re bêt musulmanî insan heye ku jê re bêt musulmanî li te jî xe. A ev ya ji xwe kafir e, ev ya tişkî yani veşarî nîne. Ya insan jî hene musulmanin, salihin, muttaqîne ji xwe ev jî tedî zû zû insan ji wan re nikarin bêjin kafir. İnsanın hene arayê de di şüphê de ne. Hinek amelê wayî musulman dibêz musulmanim, wekî dî belkî li mêjî dike û filan hinek amelê wî îslamê ku dibêz musulmanim hene û hinek dil hereketên wî jî dinêrî dişibehe hereketê kafira. Hinek hereket û kirinê wî, rûn rûniştinê wî, gotinê wî, xeberdanê wî dinêrî weke ku ev însan dişibehe kafira yanî. A ev însanê wilo bi şübhe meriv di heqê wan de temkînlî be. Meriv di heqê wan de bi dîqatlî hereket bike, meriv tekfîr û tefsîqa wan zû bi zû neke. Lewra madem di şüphê de ye dibe ku wexta meriv jî belkî hal newî hebin, belkî durum newî hebin, belkî tişt newî hebin, meriv en az bi hindikayî ew ne wezîfa meriv e ku meriv yanî ew wezîfe kesî nedaye meriv. Ha qadî be, qadî hukmê şerîetê be, hineka şikayeta wî kir, wî birine mehkemê, mehkemê îfada wî girt, A û hakim wezîfa wî ye, gere qerarekî bide di wê xisûsê de. A wî çaxî qerarê xwe bêt musulmanî, ha wî çaxî ew wezîfa wî ye. Şexsekî re bêt kafirî, tu ji İslamê derketî, eleqa te bi İslamê re nemaye, ew wezîfa wî ye. Lê belê em her kes hema ji ba xwe ve musulman bire her kes hevdu tekfîr û tefsîq nekin. Çunku ew wezîfe ne a meriv e, kesî ew wezîfe nedaye meriv. Yani ne mesuliyeta meriv e. Ji ber vê meriv gereke yani dîqat bike meriv zû bi zû tekfîra insana neke. İdî ev hinek te dî îçtîhadek heye, hinek ulema a îçtîhad kirine gotine yekî ku ji yekî kafir re nebê kafir ew dibe kafir. Yani ev îçtîhadek ev ya ne ayet e ne hedîs e ne filan ev ya îçtîhadek e. İdî ew ê kafir ku meriv yekî ku kufra xwe qebûl bike aşîkar be kufra wî ne şüphê de be. Kufra wî aşîkar be. Yani wek yekî mêrik dibêz kafirim. Qebûla kufra xwe dike dibêz kafirim elenî dibêje. Tu yani heta tu jê re bê tu musulmanî wê qebûl nake. A evê wilo ku tu rabî tu bawer nekî ku ew insan kafir e. Ew dibê na illa tu musulmanî. Heyra mêrik dibê ez kafirim dibê na illa tu musulmanî. Evî ev îçtîhad heqê vanê wilo dê evê kufra wan eşkere ye. Ev heqê wan de ye yekî ku ji yekî kafir re yekî kufra wî elenî be, zahirî be, neveşarî be. Yekî ji yekî wisa re wexta ku bibêje tu nebê yanî te dî ew jî bi devê xwe ne mecbûrê bêje gere bawer bike ku ew însan ne musulman e. Divê bawer bike ama bi devê xwe ne mecbûrê bê illa tu kafirî tişkî wisa mecbûriyeteke wisa jî tune ye. Lê belê însanê wilo bi şüphe bin şüphê de bin Evana meriv dîqat bike, meriv zû bi zû însana tekfîr neke, meriv hay ji gotinê xwe hebe, meriv zû bi zû tefsîq neke. Lewra dibe ku hinek ew însan meriv her tiştî nizane. Her halê însana jî meriv meriv nizane. Bütün madê hukmê Xwedê jî meriv nizane. Ew ilmê merivî zêde ku meriv her tiştî zanibe jî tune ye. Ji ber vê meriv vê xusûsî de dîqatlî be. Ji ber vê ekser alim di va xusûsa de însanê alim dîqatlî ne. Însanê alim zû zû ji xelqê re nabê kafir. Evê ku zû tekfîra însana dikin ev bûye nexweşîke vê esra me, vî zemanê me. Ekser evê ku gêncê ku bêtecrûbe ne û ilmê wa hin dike. Ekser ev in. Tecrûbe tine, ilmê wa hin dike. Li gorî bi wî ilmê xwe yî hindik hissiyatê wa hene. Eqlê wa, ilmê wa di bin tesîra hissiyata de ye. Û wî şeklê hanê kê hema te dî ji însanê dor û dor ji wî re got kafirî ji wî re got kafirî te dî hev zû tekfîra însana dike. Ev ya ne tişkî rast e. Ev ya tişkî şaş e. Mesuliyeteke mezin e. İşte ev hedîs di heqê wanê wilo de ye. Pêxemberê me dibe yekî ji însanekî re bêje tu kafirî û ew însan ne kafir be kufir li meriv divegere. Yekî re bêt fasiqî ew însan ne fasiq be ew fisq li meriv divegere. Ji ber vê meriv hissiyatê xwe re ew nebe wezîfeke ne a meriv be jî meriv xwe nexe bin wî barî wê mesuliyetê de. Yani madem wezîfe ne a meriv e kî ew wezf daye meriv kî ew wezîfe daye. Ji ber vê nakê meriv yani meriv ne mecbûr e di her mewzûê de xeber de meriv ne mecbûr e di her mesele ew kê de hukm bike. Yani ji ber vê meriv yani dîqatlî be heyf e. Çünkü neûzü billah meriv bikeve küfrê emelê meriv tev dişewite. Neûzü billah dibe sebê di nav Müslümana de gelek mesuliyet derdikevine ortê. Gelek dibe sebê ku Müslüman xwîna hev dirşînin, gelek insan yani dibe sebebê gelek yani tefrîqa di nava ümmetê de û Müslümana de û filana de wî şeklê hani ev jî oyîneke dijmin e. Dijmin me tehrîkî va tişta dikin. Neyarê İslamî, kafir, xerab me teşwîqî va tiştê hanê kê dikin. Meriv dibê qey ev jî teqwake zêde ye. Halbuki ne teqwa ye, bê teqwatî ye. İnsanê teqwa ew in li pey gotinê pêxemberê xwe diçin. Ne li pey hissiyat û ilmê xwe yî hindik diçin. Ha. Ji ber wê meriv di vê xusûsê de yanî dîqat bike. Îdî bilxase jî ev taîfa ciwana, gênca bira li pey alima herin, li pey alimê xwe herin. Meseleke ji wan re bi vî şeklî hebe herin ji alimekî bipirsin. Bi ilmê xwe hindik nekevine rê. Ji alimê xwe bipirsin bê ma ev mesele çawa ye. Tedî mesele tiştê mutlaq jî tedî tişkî cuda ye û tiştê ku mueyyen jî ew jî meseleke cuda ye. Yani mesele ti şexsekî re bê ti kafirî MSF tişkî dî ye û ku tu bêjî ê ku vê hereketê vê tiştî bike dibe kafir. Ev jî tişkî dî ye. Yani ev ne wek hev in. Mesela yekî ku bêje bêje însanekî ku bi mesela bi kufrê razî be dibe kafir. Ha mesela şexsekî çû raya xwe da şexsekî. Ê radibe ji vê dê qiyaskî dike mesela. Êri qiyaskî dike dibê ev ya hanê raya xwe da filan kes. Ê filan kes jî wê bikeve meclisê. Ê di meclisê de qanûna derdixin. Ê wexta qanûn derxin qanûnê muxalifê emrê Xwedê derdixin. Ê vî însanî jî çû raya xwe da wî. Ew ê ku qanûnê ji xeyrî hukmê Xwedê hukm nedî îcad bikin derxin dibine kafir. Ev jî raya xwe dayê de ew jî bû kafir. Wê dilê ji xwe re zincîrleme ji xwe re ewkekî çêdike, qiyasekî dike. Yani ev na. Ji ber vê nake gere meriv vê xisûsê disê de temkinlî be, dîqatlî be, meriv ewk bike, meriv wilo qiyasa filana çê çêneke mueyyin şexsa meriv dîqatlî be, meriv tekbîne. Weke meriv ji me re mechûl me, meriv here ji alima pirse. Alima gotin meriv li gorî alima hereket bike. A wî çaxî meriv bê ya Rabbî wela filana Xwedê dibê feselu ehle zikrî in kuntum la ta'lemun eger hûn zanibin yan eger hûn meselekî nizanibin herin ji zana pirsin ji alima pirsin meriv ji alim kî pirsa alim kî ji meriv re got meriv ji wê mesuliyetê xilas dibe artı ew alim dikeve mesuliyetê ku tiştê ne rast bêje. Îdî Xwedê tewfîqa me bide hûn tev emanetê Xwedê bin Xwedê Teala me muhafaza bike ji cahiltiyê ji tiştê ne rast.